Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana Bijara xeleka bernameya me îro li ser rewşa Kurdan di guharên herîmî de ji xwe di vê xelekê de em ê li ser çar tewran gengeşê bi mêvanê xwe re bikin ew jî di çarçoveya vê mijara Giring de ku guherînên herêmî li deverê çêdibin û Rojhilata Navîn û rola Kurdan di vê di van guherînan de û her wisa jî mafê gelan di aliyê zagona navdewletî de. Ji xwe mêvanê me jî mamosta û parêzer Mihemed Elî Ferhan mamosta bi xêr hatî. Spas dikim ji bo we jî ji bo vexwendina we ji me re di vê xeleka we de hêja. Spas dikin ji bo te û ji bo hemû temaşevanê televîzyona Rojava spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te jî mamoste. Bi rastî ji xwe wekî guherînên di herêmê de û bi taybet di Rojhilata Navîn de guherîna bi rastî bilez in û gavina bilez têne avêtin û ger car caran jî gelek tişt çê dibin û heya belkî gelê herêmê jî ji van tişta tune ye. Bi taybet rola Amerîka di herêmê de û nemaze piştî şerê Îranê û Îsraîlê û guherînên ku li Sûriyê çêbûn nav van gengeşa de ji xwe ev guherînên herêmî de mamoste tu çawa dixwînî? Hina em bi rastî li rewşa giştî ya dinyayê temaşe bikin bi taybet di destpêka sedsala 21 de veguherînê ku xwe ferz dikin li ser cîhanê tevayî de û wek em dizanin jî merk wek dibêjin navendiya hemû guhertîna jî Rojhilata Navîn e. Ji aliyê ekonomî ve, ji aliyê civakî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê em bêjin hebûna hebûna pedeviyê jiyanê hemû di vî axê de heye. Ev dihêle ku Rojhilata Navîn bibe navendiya hemû tiştî, guhertin jî hemû wê car de ji Rojhilata Navîn şaristaniyê dest pê kirî, wê guhertin car de ji vê şaristaniyê ew ê dest pê bike. Wek em dizanin mustelhê mustelehat nuh di cîhanê têne bikaranîn yek jî ji wê re dibêjin ewleme ewleme dinya yanî guroverbûna dinyayê globala dinyayê em ê bi kurdî bêjin gurover globala dinyayê a go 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 dihêlê go dihêlê ev hikûmetê merkezî ê ê go li xwe ava kirinê ya li ser dîn ya li ser netew ya li ser yanî paşverû û şofînî go xwe wilo bi weke weke senema wek pûta xwe esas dîtine ev dibê bê guhertin. Ge ev nê guhertin zaten di dinyê de di dinyê de çareseriya gelek tişta çênabe. Ev kî vê Xwediyê vê guhertinê ev belê. Ji xwe dixwaz vê pirsê ji te. Belê. Ev dibê evana xwe biguherin. Ev kî ferz dike ev car dî ê ferz dike car jî em çi bêjin em bêjin yanî ew dewletên bêtir xwedî rasmalê ya a dünyayê kapitalizm wek em bêjin. Belê. Kapitala a dünyayê a ku xwe merkez dibîne ev ferz dike li ser van hikûmetana guhertin çêbe. Yanî yanî heger ev guhertin çênebe ji xwe ticareta tranzît û em bêjin denge yani tewazinê di orta hêzê mezin û em bêjin sînae a jî sînaewiyet çê vana hemû ew ê ew ê bi xwe re zirarê him ji xwezayê tîne him ji civakê tîne him ji însan şexs. Mamoste nebînê yek ji ji bingehên van weke tu bêjî hewldanên ku tê kirin bo guharînê ne tesnê belkî ne tenê ser yan kapîtalîzm bê di nerîna kapîtalîzmî de bî nebînê jî ewlekariya welatê Îsraîlê jî yek ji sedemê herî giring e. Ji xwe ev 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 veguherî çê çê bibin esas de rasmalê dinyayê xwe em tê zanin lobiya Îsraîl tesîrek wî li hemû dewletê cîhanê û ê. Ê xwedî qerar. Belê, bi taybet Amerîka. Bi taybet jî Amerîka, yanî Amerîka bavê Îsraîl e. Îsraîl bê Amerîka zaten nikare gavekê bavêje. Heta vî şerê dawiyê de ê li ser Îranê hate kirin car de bi bi erêbûna Amerîka bo her çiqasî Amerîka. Wek ronî kesk ji Amerîka hat Çiqasî Amerîka xwe paş perdê girt ket a dawiyê xwe eşkere kir ji paş perdê derket û û nuqta dawiyê danî ser herfê û got bi dawî bû. Ha, ev çi ev çi ispat dike? Ispat dike ew ê Rojhilata Navîn bi şêwayê berê bi bi hebûna xwe yê berê nema pêş didare. Ha, ev ev pîlan yanî ev muxetet ê kê yê ne ê gelayê. Ji bo em bêj nav hevdû Ê dewletê dewletê ê mezin û ê mezin bandor ê darê ê desthilatdar ê desthilatdar ê dewletê desthilatdar e. Gel dibê pîlanê gela jî li hemberî van guhertina hebe. Heger gel gelê Rojhilata Navîn, gelê herêmê pîlanê wan hemberî van guhertina tune be, ew ê car de ev guhertin her çiqasî em dibêjin baş e. De baş mamoste ez vê noktê tenê îdafe bikim. Heger ev guhertinê em dibê ana baş e, ev dewletê merkezî ji holê rabin, ev destpûtê ku li ser mileta heq û zulm û zordarî kirî ji ortê rabe pir baş e. Bes ku pîlanê mileta tune be ew ê car de bi şêwakî din. Belê. Ser gotina pîlan mamoste ana ji xwe berovajiya bandora van guherînan û rola van dewletên mezin û şêwizkirina yan pergala rojhilateke nûjen bandora wê li ser doza gelê Kurd ê çabê. Ev yek. A duyem pîlana gelê Kurd çi ye? Gelo Kurd Kurdan dikarîbû xwe li gorî van guherînan ew bi xwe jî xwe biguherînin da ku karibin doza xwe yan mafên xwe dest bixînin? Ez dibêm divê divê çarçefa a em tê de peyivîn me gotinê xwe anîn ziman. Belê. Kurd Kurd hinekî sûdlîn yanî xwedî şens in. Bextewer e. Bextewer e. Ji kî yanî mamoste? Ji ber ku ji bilî gelek ji xwe Kurd dibêjin dibê ji xwe em bê bextewer in. Na na na. Em bê şens in. Ez tersê wê dibînim. Kurd di sedsala 21ê de Kurd xwedî cîkî girîng in, Kurd xwedî cîkî statuyeke li pêş in, Kurd xwedî fikr û raman in, Kurd xwedî pîlan in. Ji bo vê yekê ez dibêjim Kurd bextewer e, xwedî sûd e yanî xwedî şens e. Ha. Sûda Kurda, şens bextewariya Kurda di ku de ye? Bextewariya Kurda di pîlanê û ramanê wan de ye. Ji bo Kurda felsefak heye, fikrek heye, rêxistinek heye, hêzek heye û tiştê pir muhim û girîng jî ji insa ji ji civaka re. Taybet ser ser Kurdên ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê dibêjî. Yan ser Kurdistanê bi her çar parçeyên xwe. Bi heme Kurd em nav hev de bi temayê giştî jî bêjin xwedî sûd e û Rojava jî hîna sûda wan li pêş e ji ber ku xwedî hêzek in li ser axê û xwedî pîlanek in, xwedî xwedî muxetetek in, xwedî xwedî armancekê ne. Wê armanca wan jî ne bi peyve, ne bi axaftin tenê yê, bi hêz û û bi pîlan û û bi û bi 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 serok û û bi bi rêvebirin. Bi hezara qurbaniyê ku bi rêvebirin, bi rêvebirin. Ev hêza û ev rêveberiya û ev fikir û ev hemê dema ku em topî ser hev dikin armancin hene, xwestekin hene, ew xwestek gorî xwestekê Kurda û ev guhertinê Rojhilata Navîn de çêdibe û bi taybetî di roja îro de sûdê dide Kurda ku ino wê Kurd di vê sedsalê de xwedî statû be. Bilê mamoste niha nêzîkbûna dewleta Tirkî yan em bibêjin rola Tirkan di Sûrî de ji xwe guherîna ku li Sûrî çêbûyî. Car caran jî wisa wek metirsiyekê heye ji cada Kurdî ji gelê Kurd ku ev nêzîkbûna Tirkan bi Sûriyê re bi rejîma Sûrî desthilata Sûrî a nû re belkî gefek bê li ser hebûna û hayîna Kurdan. Ê me ez dibêjim ev guhertinê çêdibin bi lez. Bandora wê li ser Kurda ew ê bi rengê. îcabî be ne silbî be. Tirk Tirk giyaştin wê qenaetê îro roj Tirk heta do jî heta do jî roleke xerab li ser Kurda dilîst. Du kevir ji Kurda re li ku bihata ser hevdu Tirka nigê xwe lê dixist. Ema îro ro rewş tê guhertin gi Tirk vê vê nebînin û Tirk vê çareser nekin Tirk jî têk dare. Dewletê merkezî tevî destpêka peyva xwe me got dewletê merkezî îdî nema dibê ji çareseriya re çareserî cemê tune ji bo mileta dibê asteng dibê dîwar li hemberî pêşketinê ewleme ê global li dinyayê çê dibê ew ê vana her ji ortê rabe heger ew bi xwe Tirk bi xwe vê pirsgirêkê cem xwe çareser neke Tirk jî metirsî bi xwe ser Tirkayê. Ez mamosta weke ez ji gotina te û şirovekirina te werdigirim wisa ku rewşa Kurdê Sûriyê, Kurdê Rojavayê Kurdistanê bi şêwazekî pir asê yanî girêdayîneke mezin heye navbera rewşa Kurdistan Kurda Kurdê Rojavayê Kurdistanê û rewşa Kurdên Bakurê Kurdistanê. Xwe Bakur destpêşkiriya aştiyê navbera Tirka Bakur û Rojava hem coğrafî hem civakî hem siyasî ji hev cuda nabe. Rast. Bakur taybet ha Bakur û Rojava di warê siyasî de, di warê coğrafî de û di warê civakî jî de. Rast. Yanî wek tu bêje berê jî me digot serxet û binxet. Rast. Serxet û binxet yanî çi? Yanî coğrafya me yek e, miletê me yek e, rewşa me siyasî jî yek e. Û fikr û ramanê ku îro pêş dikeve li Tirkî ji bo çareseriyê li cem me ji Rojava jî Weke bijî bandorek yekser li ser doza Kurda Rojava dike. Bes ne wek em dibê ino ew ê bi xalê xwe hemû weke bir her her dewletek her ewek rewşa wî başqe heye bes di esasê xwe di yek e biratiya gela, felsefa demokratîk, jiyana hevbeş, dewleta demokratî a lamerkezî ev esas e. Ha ew mustalahatê wê federalî be, ew ê îdarî be, nizanim ew çê pêwîst e ji bona miletê Rojava çi pêwîst be, nav çi dibe bera bibe, ema jiyana hevbeş û jiyana wekhev û di aliyê zagonî de, di aliyê destûrî de, di aliyê di aliyê maf dibê. Aha mamosta gelek çavdêrên siyasî dibêjin dibê dibê pêngavên tên avêtin li Bakurê Kurdistanê ew rewşa û destpêşxêriya aştiyane di navbera Kurdan de û navbera hikûmeta Tirkiyê de dibêjî pêngav pêngav bi hev re dibeşin. Pêngavek li Bakur, pêngavek li vir tê avêtin. Ta ta kija re dê ev gotin wisa. Car de em eyne wê pirsê car de em ê bêjin bi hev bi hev re girêdayî. Bêjin ne ji alî ana ji alî Kurda ve mamoste rast ana ji alî Kurda ve ewla. Lê ji ber ku pêwendiya di navbera hikûmeta Sûriyê Întiqalî û a a Tirkan de dibêjin ev heye ku bê sedema ku her du mijar bi hev re werin avêtin. Ana ana elaqeta êm gorî nerîna min elaqetê orta Tirka û hikûmeta Întiqalî a Sûrî ne wek beriya mehkê ye. Piştî lêdana Îsraîl li Îranê gelek guhertin û mitirsîn çêbûn. Îro ro îro ro hikûmeta Sûrî ew gefê got Tirka dixwarin em ê qewaidê xwe li Sûrî çêkin û mê derbasê Humis û Hema bibin. Ew bû xewn. Ew bû xewn. Ew bû xeyal çû jê re. Çima? Bi şiklekî mubaşir Îsraîl îro dibê ez qebûl nakim ha. Lê em jî wek Kurd em xwe nexapînin nebe wê Îsraîl hatî ki me xelas kir. Mamoste pirseke dî aniha bi vê bi vê berdewamiya şirovekirina te ve girêdayî ye. Gelo ew ew milmilaneya di navbera Îsraîl û Îranê de. Ev ev milmilaneya pişîrekî berdewamê berdewam bike nasekine rawestandin tune ye. Di baweriya te de wê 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 bandorê li ser doza Kurdan û rêveberiya xwe ser bike yanî wê wê guherîn çê bibin ji vî alî de li berjewendiyê Kurda de yan jî wê berjewendiyên navdewletî û herêmî bikevin vê vê navê de. Ev du alî ye. Êm nerîna min de ev mersele du alî ye. Ha. Amerîka û Îsraîl lêdana Îranê û berê jî destkê wê an jî destê wê destdirêjayê wê êgo di mentiqê de wek Hemas weke Hizbullah weke Hûsî wek nizam ku vana giştiklo jê kirin dor anî xwe li li merkeza Îranê xistin. Armanca wan ji vê lêdanê ji vê lêdanê ne ji bona were mafê gela ya jî mafê pêkhatiyê her dewletekê çend pêkhatiyê wan ji bo wan xelas katî demokrasiyê pêş xîne û xelkê azad bikin ne wilo ye. Bercewendiyê wan ekonomî heye bercewendiyê wan a muhim jî parastina Îsraîlê hîfazê çawa karibin çawa wî biparêzin wî cî bikin wanê din bêbandor bikin. Em di vir de em di vir de statiya Kurd an jî hebûna Kurd di vê di vê pevçûnê de Kurd Kurd heger têkeve xizmeta bercewendiyê Îsraîl heger em xwe weke bedîlê bedîlê Îsraîl di Rojhilata Navîn de weke dewleteke qewmî biçûçik hişk xwe bibînin dibe bercewendiyê me bibin yek. Ema em weke Kurd statuya me îro ro û bercewendiyê me di ku de yî? Bercewendiyê me weke Kurda ji her çar perça jî ne tenê Rojava û taybet jî Kurdê Rojava di hebûna me yê demokrasî de yê, di biratiya gela de yê, di jiyana hevbeş de yê, ne di perçebûnê de yê û ne di dijminaya gelê derdorê de yê. Em dijminaya gelê derdorê bikin, em ê em ê em belkî em di dema kin di hinek bercewendiya dest xin, bes di dema pêş de em ê sed salê di car de di şer de bin. Mamoste gelek dibêjin dibê piştî şerê Îsraîl û Îranê dibêjin dibê Îsraîl nima tu carî welatekî li Sûriyê welatê Sûriyê dipejirîne ku ew welatekî navendî bê. Welatekî yek alî bê, yek yek al bê, yek ziman dibê, dibê Îsraîl nema vî tiştî bipejirîne. Gelo ev gotin rast e? Ev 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 Yani ev bandor ev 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 proja encamê şer ev proja globalê a giştî ye. Ino dewletê navendî dewletê tek ziman, teke qewm, teke beyreq, teke nizam çi ev ji ortê rabe. Ha ema îro ro şerê şer li ser çi ye? Şer li ser bercewendiyê gela ye. Yanî gel ew ê çawa bercewendiyê xwe li hemberî vê globalê, li hemberî vê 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 dewleta a a netew a a a a yek alî xwe biparêze li ev jî ev jî felsefa Serok Apo a ku îro bûyî weke weke ronahîkê ji hemû gelê Rojhilata Navîn re ku ino Her milet her milet bi biratî, bi hevbeşî, bi hev re jiyan bike li hemberî vaya ku karibe xwe xwe biparêze. Ha ev jî ne bi peyvê ye, ne bi xewnê ye. Ev jî kar û emel jê re tenzîmkirina gel lazim e, hêza hêz jê re lazim e, ekonomî jê re lazim e, heme çî jê re. A din a pir muhim ji bo vê tiştî jî Ge, gel, gelê ereb û tirk û kurd û faris û siryan û ê din hemû, hemû bikaribin xwe bi hev re, xwe bi hev re bikin yek, karibin çarenûsiya xwe binivîsînin bi destê xwe. Ana mamosta pirsek di nav nav re wisa. Ana çareserkirina pirsgirêka vê herêmê bejin Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê û li gel pêkhateyên din. Gelo girêdayî bi girtina wan re ya girêdayî ye bi berjewendiyên dewletê mezin wek Amerîka û Îsraîlê? Min bi serî gişt got du alî ye. Du alî ye. Her du jî li hevdu bandor dike. Bi taybet jî Tirkî. Tirkî. Ana pirsgirêka Kurd. Pirsgirêka Kurd li Tirkiyê. Bi vî şêwayê em dibêjin. Heger çareser bibe wê Tirk bibe dewleteke xurt wê tesîrê li Iraqê û li Sûriyê û li Îran jî bike. Ema go Tirk li ser eqliya xwe yê a berê a a a netewiya paşverû û ser Ana ev pirs tê kirin. Yani ana Îsraîl û Amerîka ger ku Tirkiye bê xwedî dewletek xwedî bihêz Dewletek bihêz û yekgirtî û li gel Kurdan û pêkhateyên dinduriyê Tirkiyê de gelo di berjewendiyê Îsraîl de bî. Nemaze piştî ji xwe partiya. AKP ku partîk îslamê siyasî dimeslênî. Nûnertiya îslama siyasî dike. Ama guhertinê çê bibin. Guhertinê çê bibin. Li hundirê Tirkiye. Wê ser kî astê? Bijin ser eştî asta destûrî. Ser asta destûrî. Wek heykeliya pergala dewletê. Wê pergala dewleta merkezî li Tirkiye jî li ser ew ew a a a netewa hişk ew ê rabe. Ge ev rabe, ge ev rabe zaten AKP jî rabe. AKP jî bi vê îdeolojiya xwe berê nema karê vî çaxî yanî vê vê serdemê pêş bi bibe. Mecbûr xwe biguhere. Mecbûr partiyê nuh wê çêbibin, ew ê destûrî nuh çêbibin, ew ê lihavatinê nuh çêbibin, wê parlemanê nuh çêbibin. Xeteriya wê jî li ser Îsraîl namîne. Xeteriya wê jî li ser gelê ew ê namîne. Ê heremê namîne. Li ser vê esasî ew ê ew ê biratiyeke nuh, rêxistinî nuh, Dewlet nîne. Dewlet yê ku karibe di aliyê xwe weke dewlet jî û weke weke civaka sivîl a medenî di hundirê civakê de karibe tewaziyê di orta wê çêke xwe birê bibe. Ê ev wek min got em weke gel weke gel ana gelê Kurd gelê Kurd jî û gelê herêmê giş bi erebê xwe bi tirkê xwe bi farisê xwe bi siryaniyê xwe Em ne di wê hişmendiyê jî de ne. Ez vê jî bînim. Me tirsîn di vir de jî xwe. Em ne di wê asta go go em karibin vê baş bibînin, bixwînin û di jiyana xwe pêk bînin. Hîna hîna belkî ehna gelek axaftin ehna ez dibêm ya ma ne dewletê mezin me ma zî çawa bibim xwedî hêz. Ne dewletê mezin zê çawa mişkila xwe çareser bikim. Ma Tirk û Ereb û Faris nadin me. Gerek Îsraîl alî min bike, gerek Amerîka alî min bike, gerek dizanin top û teyarê me hebin. Zanê? Rast. Bes di navê sîraê de, di navê sîraa a gol him orta Ereba û Tirka û Farisa û Îsraîliya û û Amerîka çi her tişt her tişt weke wan jî nabe. Kultur, seqafet yanî. Belê. Çanda, çanda gelê Rojhilata Navîn exlaq û çanda wan qebûl nake. Mecbûr e gelê vê herêmê bi çand û exlaqa xwe bi rêxistinekê bibin. Bibin bibin xwedî helwest, bibin xwedî astûtiyeka xwe ava bikin ku karibin tewafiqê bi hev re bikin. Tu carî çanda min û Amerîkiya nabi yek, çanda min û Îsraîliya nabi yek, çanda min bi çanda min û Ereba û Tirka û Farisa em karin bi hev re wek biratî jiyan bikin. Lê mixabin tevlî ku çanda me yek e û tevlî ku bi hezarê salan me bi hev re jiyan kiriye lê ta roja îro li mafê Kurdan bi kor nehatine. Ne Faris jî û ne Tirk jî û ne Ereb jî. Ev ev rastiyek e. Baş e mamoste. Aniha em ê werin ji xwe re tewra me yê duwem ku em bêjin ser rola Kurda di guherîna Sûriyê de. Tu çawa ew karîn û û helwesta Rêveberiya Xweser di vê alî de di aliyê pêwendiyê bi bi û danûstandinê bi bi hikûmeta Sûriyê bi taybet piştî ji xwe ew lihevkirina General Mezlûm Ebdê û û Serokê Sûriyê ê demkî Ehmedê Şere û paşê ragihanda destûrî û danûstandinê di navbera wan de çêbûn çend carekî jî ji xwe şandeya Rêveberiya Xweser çû Şamê. Di vir de dibê mere dibê mere merim be. Yanî ne qayîş û berberî be. Tişt bi qayîş û berberî çareser nabin. Bê nermbûnê, mirin yanî bi zimanê erebî dibêjin merek diplomasî be, mere mafê xwe. Zaten yekîtiya Kurda a ku ava bû li hundirê hundirê Rojava de ew gav avêtineke pir qenc û baş bû ki karibin bi hikûmeta a demkî a a Şamê re bidû bistîne. Bes bi yek carê û bi du cara çareser nabe. Ev dibê berdewam be. Dibê berdewam be, dibê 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 dextê bikin, dextê bikin, dibê hereket di warê diplomasî de ne tenê di hundirê Rojava de li heme aliyê din di navnetewî de di aliyê diplomasî de Zextê li li hikûmeta Şamê bikin ku karibin em bigihên çareseriyekê. Eger çareserî çênebe pevçûn wê çêbibin. Pevçûn çêbibe mentîqe û gelê me ew ê pir zehmetî û zoriyê bibînin. Ji bo vê yekê dibêje wek îdare tim hazir bin. Hazir bin. Yanî danûstandinê ve jî. Nerm bin. Nerm bin. Yanî di aliyê. Çi bêjim? Di baweriya te ev danûstandin bi Şamê re wê dirêj bike mamoste? Wê dirêj bike. Bes ne ew dirêjkirina bi salayê, bes ji vir heta heta em bêjin yanî Wê ta kîja astê rola Amerîka û Fransa bi taybet Fransa û her jî Îsraîl wê di vê yekê de hebe di aliyê danûstandina beriya rêveberiya xwe ser danûstanda û şandeya Kurdî bi Şamê re. Bine mamoste hemû rewş bi hev girêdayî. Tiştek, tiştek ji tişkî cuda nîne. Lêdana Îsraîl li Îranê. Tesîra wê rewşa Kurdê Rojava heye. Weke agahdarîk bo Sûriyeyê jî weke agahdarîk ji hikûmeta Sûriyeyê re jî. Heme heme. Û ji Tirka re. Ha. Tesîra wê a Tirka pir pir hebû. Berî hîna lêxeyê yani yekî wek Bexçelî got dewleta Kûyrê di hundirê Tirkiye de û temsîla paşverûtiya netewî dike. Îro dibê haho haho em û Kurd dibê em bigê çareseriyekê ji ber dor li ser me ye. Eşkere dibêjî. Eşkere dibêjî. Fanê. Ha. Hikûmeta a demkî li Sûriyê jî bi vê rewşa xwe yê ana, bi vê encehiyeta xwe û bi vê lamûbala xwe nikare demê bibe. Nikare guhertîna çêke û nikare Sûrî biparêze. Ez dijim îro Amerîka weke bertekekê weke tesrîhekê da bawer dikim ez nizanim ta kîja radeyê ev tes ev bertek rast a tesrîh gotibû hikûmeta Sûrî xuya nikare van leşkerên beyanî rewşa xwe çareser bike. Dersê nikare nikare. Ne hewcê Amerîka jî bêje em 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 roj em em zarûyê Rojava ne em ê Sûrî ne. Yani yani ji ber tu dar Reqa tu dar Bêyê tu dar Helebê tu dar Şamê tu dibînî yani. Bi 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 vê hebûna xwe ev hikûmet nikare merhelê çareser bike. Nikare bi rêv jî bibe. Û zaten metirsiyê jî ser emniyeta İsrail. Belê. Yani ji heme aliya herî giring ev e. Mesela ewlekariya parastina sînorê İsraîlê û belê. Ji bo vê yekê vana giş bi hev girêdayî ne. Giştik bi hev girêdayî ne. Sûriye ne kêfa xwe ber bi guhertinkê dare, wê guhertin çêbibe. Ha di vir de ême weke Kurd em em kî ne? Em dînemo ne. Dînemê hereketa a guhertinê ne. Guhertina rewşa Sûriyê. Ya herî giring û piştevanî piştgiriya Amerîka û Fransa û dewletê Ewropî. Êm cem min a giring hêza me ye. Hêza me ye û fikrê me ye. Fikrê me yî ne dijîtî, em dijîtiya tu gela nakin na a Siryana, na a Ereba, na a Tirkmena, na a kesekî. Em biratiyê ba dikin, em wekeviyê ba dikin û em bi jiyana hevbeş ba dikin. Ev pir girîng e û a di dua girîng ji me re hêzê me ye. Hêzê me ye go îro ro kêm hêz di dinyayê de wek hêzê me munezem bi disiplîn yanî indibat heye. Ev her du hevdu temam dike. Kêleka wê îdin em pêwîstiyê me û hêz kêf yanî em baweriya me bi diplomasiya me jî tê û bi bi wê çand şanda a ku dare bi Şamê re didû distîne baweriya me bi wê jî tê ge ev hersê nik bûn yek ekî pêşeroja Rojava ew ê baş be û ew ê guhertin çêbibe û em ê dûrî peşvçûnê hundir. Belê mamosta nerîna te yî zagonî qanûnî li ser yekrêziya kurdî û rola ta kîja radeyê pêwendiyayê bi vê yekê re heye guherînê herêmî re wê yekrêziya kurdî karibê xwe li gor van guherînên di herêmê de û li hemberî desthilata Sûriyeyê wê bi ser keve. Bine mamosta destpêkê jî min got gi Kurd ev sûda şansê ji wan re hatiye. Statiya ku îro Kurd tê de heger yekîtiya xwe neparêze, heger yekîtiya xwe neparêze ji ji însana re, ji civaka re, ji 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 koma re, heta ji kesa re şans tên, firset tên. Heger tu vê firsê derfet ew derfet tu ew derfetê tu istismar nekî ji destê te here wek çûkê ji destê te here ma tê tê berra tu nafire. Em jî îro firsetek derfetek ji Kurda hatiye. Ev derfet çi ye? Gerek Kurd bi yekîtiya xwe xwe bi hêz bikin. Bi yekîtiya me şiklî nemîne ser kaxeta nemîne. Mixabin. Ev yekîtiya Kurda ez vê noqtê weke rexnê jî ez dikim. Belê. Erê ez wek rexnê dikim yanî. Erê ev du meh yekîtiya sefê Kurdî çêbûyê bes me dixwest hîna berfirehtir bane berfirehtir baya di jiyanê de me bidîtaya. Di jiyana Kurda de taybet me bidîtaya. Belê mamosta aniha bi rastî jî liv û tevgerên çê dibin. Ji xwe hê şanda Kurdî neçû Şamê û şanda rêveberiya xwe jî berdewam e belkî her demekê wê dîdar çêbin navbera ew desthilata Sûriyê de ew hikûmeta Sûriyê. Hin bizavên çê dibin dervî şandeya Kurdî diçin Şamê meselê qanûnî midiranekê baweriya te ev tişteha ne dijî yekriziya Kurdî ye tiştekî tu dibî nebînê ku wek zîvrandinekê ye li ser van ew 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 xeter biveke tefî cana me divê bive bive xetere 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 ser Kurda çand go her seriyek her seriyek Tişte got nabe. Şandek heye. Ev şand temsîla her kes ji me dibe ev şand temsîla min dike. Bi hemê partiya, bi hemê kesayetiya em giş dibêjin ev şand ev şand şanda me ye. Madem ev şand şanda me ye dibê ji ber vî şandê tu seriyê din tune be. Ev seriyê din hebe wê berjewendiyê şexsî be ya berjewendiyê komkî ne ya berjewendiyê hizbî ne. Ji xwe mamoste ana ana dibêjin dibê Mekteb el Qanûnî a Meclis Wetanî el Kurdî a Encumena Kurdî çû Şamê li gel siba her partîk jî mekteba xwe qanûnî çêkê herê Şamê. Tu fêda wê tune wê xerabî be. Mekteba xwe qanûnî çêkê herê Şamê. Zirar e. Ka yani çawa çêbû? Zirar e ev. Ji dervî şanda Kurdî a a a a beş. Yani tu nabînî eva Kêmayîk bi xwe di hundiriyê şandê de heye ku şand bi xwe heta roja îro lîcan çê nekirine ew komîte gerek komîtek çê kiribana ew komîte jî ya zagonî bana komîtek endezyar bana. Me rexne kir me got ser jiyanê me nedîtiye bi nav heye ama belkî ji ber ev tişt tune herikî ji ber xwe wê wê komîtekê çê însiyatîfa xwe yani mubadera xwe dişixulîne û jê hey başiyê dike ew bi xwe newlo ye. Ê ji dervî, ji dervî, ji destpilîna hedefê derkeve, ji destpilîna çandê derkeve, ji destpilîna xwestekê miletê Kurd derkeve, bi serê xwe hereket bike. Wê zirara bêhtir be. Wê zirara wê hebe. Tenê wê li berjewendiyê xwe bigere û berjewendiyê bey kesayetî jî fêdê nake. Enha bi rastî jî yanî ev pirsa hatî kirin madem kî krîziya kongreyê krîziya Kurdî çê bûye. Û şandik ji bo Kurdan hatiye damezrandin. Bo çê wê hinek ji bo xwe mekteba qanûnî çêkirin, hinekê mekatibê tarîxî çêkirin û niza çawa. Yani bi rastî jî eva êm ez ê nerîna min jî a kesayet. Ez dînim eva zeîfbûneke ji şanda Kurdî re. Eva gereke di dervî sîwana şanda Kurdî gereke ti lev û tevger çê nebin. Bibore mamosta bes tenê vê Ji ber tiştê ku ana dibêjin dibê ji bo mazalimê û tiştê ser Kurda hatiye û derahanê mana hemû doza Kurdî ve hatiye girêdan. Got doza Kurdî çareser nebe ji xwe ev pirsgirêkî zagonî jî çareser nabin. Esasen bingeha pirsa Kurdî, kêşeya Kurdî pirsek zagonî ye, qanûnî ye ma. Nem rey bê. Bijî nerîna xwe tevî te got. Na na wilo ye. Wilo ye ji xwe ev tiştê ehna îro gi me zeîf dike çi ye ne yekîtiya me ye ne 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 xuyakirina armencê me ke giştî. Heger me hema kêfxweş bûn bi hinka bi hezara sîleh taqandin ez ê bêjî bêjim em ne teqîna sîleha re ne jî zirarê digînin civakê bes dema gotin kurd bûn yek miletê kurd daketin cada û saha û kolana û kêfxweşiya xwe anî bes ev ev li ser ev li ser jiyanê nehatiye avakirin. Yani di nava di nava yani di waqeyê me de di waqeyê me de tamam nekirin. Wek te got ez jî tev te dibim. Gerek lîcanê me hebana, dibe komîtê me hebana ya, heme tişt Erê xwe mara ev pirs tê kirin. Mana xuya kêmeyek dundir şandeya Kurdî de ya. Ev hebe, ev hebe, ev ê din bi ev ê din wê her çi bikin nika tişkî bikin. Belê. Zaten ê şûna wan her wê hebe. Ya jî ew kesana wê ciyê xwe di nav bir de bibîne. Belê. Ew ê xwestekê xwe tev li van xwesteka bike. Ema ku li ser kaxetê bimîne Belê. Nekeve pêkanînê tenê wilo bimîne wek şuarekê, wek sloganekê. Mamosta wala em ez bi xwe kenerîna mî kesayet ez bînim wek gumanekê di vê yekê de heye. Ez dijim gereke kes yan ti rêxistin yan ti ofîs dervî şanda kurdî nelive dervî şanda rêveberiya xweser nelive û pêwendiya desthilata Sûriyê re neke. Ê bilivê zirarê bike. Ê bilivê zirarê bike. Em baya gotin ser na. Em hatin ser alî zagonî ana tewra me a siyemîn li ser zagona navdewletî û mafê gelan. Mamosta ser doza Kurda di alî zagoniya navdewletî de takî ji astê Kurd xwe dispêrin bingehek zagonî di aliyê daxwaza pêkanîna mafê xwe yî çarenûs de. Ana di zagonê navnetewî de em jî dibêjin Munezema Umem Muttehide de. Belê. Berê ne Asbat al-Umam hebûn. Er, Asbat al-Umam jî de. Mabade Wilson hebûn ew prensîpê Olson Wilson. Belê. Hema tu vegere, hema veger hema di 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 zagonê mafê însana jî de. Belê. Hema di çi hatiye dibêje her miletek karê çareseriya Belê heq teqrîr mesîr. Çareseriya miş çareseriya xwe bi serê xwe bibîne. Serê xwe. Belê. Ev ev nîqaş ser çê nabe. Yani ev ev tiştekî sabitê di hemû zagonê. Belê. Ev îca ev ji bo hemû miletare. Pêk tê an jî pêk nayê. Ev ji kê bûyî dîwar li hemberî vî tiştî ev dewletê ê ku xwe Ca berjewendiyê dewleta ra xwe dilîzê. Berjewendiyê dewleta dilîzê di vir de yanî yanî rola zagona di hundirê dewletê sermaledar û dewletê ê qewmî zagon bêpî dibe. Wan bi xwe zagon ji bo mileta danî û bi xwe jî bê binpî dikin. Binpê dikin. Binpê dikin û û pêlê dikênê. Nabî cara jî niha mamosta em ê li ser Ema weke em Kurd dema em çarenûsiya xwe dixwazin di aliyê navnetewî de di aliyê zagonî de her çiqasî ev dewletê ku ku li ser me ser me desthiladar in, dibêjin vana teror in, yanî terorîst in, vana perçebûna me dixwazin, me milet nabînin, ema di di warê zagonî de em milet in, em xwedî maf in, em xwedî heq in, em xwedî her tişt in. Ha, di aliyê zagonî de wilo ye. Ema ema em di Rojhilata Navîn de û gorî dewlet Tu tu di warê exlaqî de bipeyivê, exlaqî heqê me ye, mafê me ye. Ema di warê dewletî de ji ber dewlet zagon in û bi xwe jî zagonê xwe dixin bin piyê xwe. Yanî ji ber çima ne ne bercewendiyê wan e ema ema di Usbetul Umemil Muttehide de yanî di di qerarê Cinêv de di qerarê kî tu binere ji heqê miletê Kurd e ge xwedî statûyo bin. Em weke Kurd êm aha ji raya min ê şexsî a kesayetî em em ne bi hewcetê dewleteke qewmî ku em û cîranê xwe di şera de bin. Vay em çiqas êşê ji ber dewletê qewmî dibînin em weke Kurd em bi hewceyê mafê xwe yê ê ê ku me weke weke Baweriya te de mamosta aniha li Sûriyê mesela em bêjin rêveberiya xweser û miletê Kurd Tu dibînî federalîk cografî çê bê ya tu dibînî cografî erê federaliyek îdarî bê yan wek wek rêveberiya xweser bê. Tu çawa dibînî a guncaw her ji bo vê yekê? Ê min raya min raya bi şexsî taban. Belê. Ji bo Kurdê Rojava bi taybet bi taybet jiyana hevbeş e a a a muşterek e bi hemû pêkhatiyê de re bi hemû pêkhatiyê de re di nav dewleteke ne merkezî ne merkeziya siyasî be. Ji xwe herî giring ev e. Ne merkeziya siyasî be. Zanê ev ne merkeziya siyasî her her pêkhatiyekî Sûrî karê Belê. îdara xwe bi gorî şiklê ew dixwaze bike. Rast. Ne şert e lez bêm gerek federalî bi Swêda. Ji xwe mane tiştê siyadiyê bimênin ji dewleta li paytextê mesela. Wê hemû tişt ca. Weka siyaseta xaricî weka a derva. Bes ew ê min jiyana me jiyana me ez xwe ça îdare bikim ez azad im tê. Ev jî ev jî bi lamerkeziya siyasî girêdayî. Ne a coğrafiya a em bêjin. Belê. Belê mamosta bi rastî dem ez dibêjim belkî çar xulek ya kêmî çar xuleka mir me ye. Lê em ê dixwazin wisa bi rastî çend cara mêvan tên ez vê pirsê ji we dikim. Ji xwe em dibêjin xwedê nekê ev tiştê ha çêbê ku tecahulek çêbê yan em bêjin paşguhkirinek çêbê yan guhdankirinek çênebê ji aliyê desthilata Sûriyê ve hem li pêşiya li hemberî rêveberiya xweser, şanda rêveberiya xweser û hem jî li hemberî şanda Kurdî. Çi bijardeyê Kurda hene? Xiyaratê Kurda çi ne? Xiyaratê rêveberiya xweser û Kurda çi ne? Yani eva eva dimînê razek, dimînê ihtimalek. Xiyara a em dixwazin û Kurdê Rojava giş dixwazin ku ino em û hikûmeta A demkî bigihên çareserîkê, bigihên îtîfaqekê, îtîfaqeke daîmî ku karibe jiyana me xweş bike. Em giş vê dixwazin. Û çandê ku hatine avakirin û têne îtîfaqiya general bi Ehmed Şerî jî daniyê hedefa wê ev e. Û em em li ser wê jî tekez dikin. Ino ev Biçi dawî. Belê. Yani di baweriya te gerek gerek Kurd vê vê ihtimalê deynin. Ha, fi hal de nebû. Nebû. Belê. Em bê nebû. Erê wana bêje xiyaratê Kurda çi? Erê xiyaratê Kurda çi? Xiyaratê Kurda. Ana İsrail dixwaze destê xwe bavêje Kurda, destê xwe bavêje Dirziya, destê xwe bavêje Elewiya. Wê Kurd amade bin mesela pêwendiyê bi İsrail re çêkin, pêwendiyê bi Amerîka re çêkin, pêwendiyê ji xwe berê Hesedê pareka ciz'eke ji Kurd helfê dewlî. Kurd pêwendiyana dewlî. Ê min reya min carde ez bê Kurd em siyaseta waqiî bin. Em de dûrî şuarata û îdeolojiyata û nizam. Belê, pragmatîk bin. Pragmatîk bin. Waqiî me çi tê xwestin em ê wê bikin. Em ne ser têrekê bin, ser weterekî bin. Em waqiî bin. Çi tê xwestin di wextê wê de em ê bikin. Bes a muhim ji bo heta em karibin pragmatîkî bin divê em xwedî hêz û xwedî tevgera yani xwe tenzîm bikin. Munezem be, civakeke munezem be û xwedî hêz be. Çi pê xwestin weke ji bo berjewendiyê Kurda Nexwe tê te wê wateyê îro şeytana jî mere kar îtîfaqî yapın. Tê te wê wateyê îro çendek hevdû bigirin bi navê yekîtiyekê bê, bi navê mektebek qanûnî bê, bi navê mektebek Îttîhad el Kuttab bê, herî Şamê, dansnamê Şamê rekê eva evaya Temsîla Kurdan nake bandoreke neerênî bo ser Ev tesîrê Kurdan nake, gerek Kurd xwe bi van tişta bigirê nedê. Kurd îro ro birê baweriya wî, baweriya wî bi hêza wî û şanda wî bê. Wê bandorek xerab bê ne? Taban, taban waya ew ê xerabiyê bike. Ema xeyarê a muhim ji me re em divê xeyara me yekê em herin çareserîkê bi hikûmeta Sûriyê re ku em karibin Sûriyeke la merkezî siyasî ava bikin. A diduwa ku dema ev nebe xeyara me em bi kê re karibin berjewendiyê xwe Pêk bînin em ê maşe bi şeytana re bi Îsraîl dibe, bi Amerîka dibe, bi Tirkar dibe, bi Farisar dibe, bi Erebar dibe, bi kêr dibe em ê bikin. Ne muhim e. Mamosta Ahmed bi rastî pirsê me hîn gelek mena lê Wextê me nemaye. Wext dem bi dawî bi rastî dixwazin gotina dawî bêjî te ser vê mijarê tiştekî puxta mulexes bêjî. Em weke Kurd, weke pirsgirêka Kurd a. Bi rastî jî dem ji me re hatiye, firset hatiye. Em dûrî ewatifê û şuarata û mustelehata mustelehatê wilo wek dibêjin boyax bikin û mustelehata ew bikin. Dibê êm ez bi xwe wek şexs jî wek fikir jî ez bi ez bi siyaseta a waqiê re. Waqiê me çi ferz bikin ser me em ê wê bikin. Çi ferz bikin îro ser me? Ha. Ferz bikin ser me Fidraliyê me fidraliyê bikin. Ferz bikin ser me îdara mehellî me îdara mehellî bikin. Ferz bikin ser me înfîsalê me înfîsal bikin. Ferz bikin ser me çi ferz bikin ser me ferz bikin em îtîhad bi Tirkan bikin em ê Kursa em ê em ê bi Başûr bikin. Çê waqe ji ber ku rewşeke pir tevlihev heye. Ev Rojhilata Navîn. Jîwarî rewş ji girêdayê bi rola dewletên mezin ve Amerîka, Îsraîl, Fransa. Em bixwaze nexwaze bandora wan heta dawî heye û destê wan di guhertinê de heye. Ne milet bi xwe xwe diguherîne, dewletê mezin wan diguherîne. Ji bo vê yekê jî divê em ji her tiştî jî hazir bin. Em ji şer jî hazir bin û ji tevlêbûna hemê mileta jî hazir bibin û bi yekîtiyê jî hazir bin û bi înfîsalê jî hazir bin. Em vê dibêjin. Hêvîk mezin heye ku danûstandin bigihê dawî û encamna baş bin û Em vê xwest bi xwe me got xeyala me ewil ev e. Û miletê Kurd ji koçberiyê û kuştinê û xwînrijiyê bi rastî Xeyala me ewil ev e. Em xwe biparêzin divê em bi hikûmeta Şamê re çareseriyê bînin. Lê got ferz kirin ser me Ferz kir, can tişt ferz dibi ser te. We çayê tê xwe biparêz. Ah belê. Weke bijî eva bê minetî. Tê xwe biparêz. Bi herî kî kurê bavê xwe ye. Tê xwe biparêz. Em hêvî ne gevî astê, hêvî ne bi diyal danûstandê re pirsgirêka Kurdî çareser bibe û pirsgirêka hemû pirsgirêkê Sûriyê çareser bibin û jiyana Rojhilata Navîn hemû miletê bindest. Mamoste Mihemed Alî Ferhan parêzer ez gelek spasiya dikim ku beşdarî vê xelekê bû em lêbûrina xwe jî dixwazin. Ku di vê germaha de ji bajarê Hesekê tu hatî vê dîtî. Spas dikim ji bo we û ji bona birnama we û ji bo hemû temaşevanê we û ji bona te jî taybet spasiyê dikim û vexwendina te ji me re. Gelek spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayî min gihan dawiya xeleka bernamaya xwe îro jî ta mijareke din û mêvana din min li xêr û xweşiyê de.